Pêk tên xewn û hizrên sala. Lavêjên bapîr û kala. Kurdistana me bûye bûk, bixemlînin bi şemala. Şaya Ararat û Cûdî. Dilgeş e Zardeştê Mîdî. Xweş dibînin, xweş dibihîsin deng û bihara azadî. Tê stran ax bixwînî, şîn û girî hew dimînî. Li dibistan li hember alî zarok sirûdê dixwînî. Di atlasê cîhanê de, atlasê nexşa, xerîta, di atlasê cîhanê de nexşa Kurdistanê tê de, xak û make zor gewre ye, ne poşman e kî can pê de. Nexş fere ye, pir mezin e, zêr û petrol û hesin e. Dicle Ferat, Zab û Efrîn azad in keştname tine, cewaz sefer tine. Loma serokên me li hev rûniştin, loma serokên me li hev rûniştin, xêzên sînorê şikestin, Kîn ji nav dila derxistin, peymana yekbûnê ristin. Ne dij hev in yê hev in, ne dij hev in tev yê hev in, bi rengên xweş peyman ristin. Bi rengên xweş şeng e tev in. Aştîxwaz in, xwedî doz in, dayika xwe diparêzin. Mizgîn e. Mizgîne çar par bibin yek. Rabin ser xwe bi yek hêz. Rabin ser xwe bi yek hêz, hêviya milet derman kin, şabûna gel bisirûd kin. Bi zanebûn û heşbendî mafê winda vegerînin, zayîna nû nexşa gewre, zayîna nû nexşa gewre cîhanê tev pê binasîn.